Ji bo 21 lehengên berxwedana Şêx Mexsûd û Eşrefiyê merasîmeke bîranînê, merasîmeke xiyabî bi rêve diçe. Ji bo du şehîdên din jî şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk ew ên ku li Reqa û li Dêra Zorê şehîd bûne. Ji bo wan jî piştre wê merasîm dîsa were lidarxistin. Cenazeyên wan hene. Wê cenazeyên wan herdiyan jî piştî ku gotar û axaftin werin pêşkêşkirin di nava tîlîlî û di nava dirûşmeyên bi can bi xwîn em te re neyê şehîd, dirêka şehîdan roka me ye, doza wan doza me ye. Wê di bin van dirûşmeyên jiyanî de piştre bi axê werin spartin. Weke ku hûn jî dibînin qerebalixî û girseyeke yek car zêde li vê derê heye. Ya rast li vê derê kombûneke gelekî zêde heye. Weke ku hûn dibînin kombûneke yek car zêde heye. Bêguman gelê me, gelê Rojavayê Kurdistanê her dema ku merasîmên şehîdan wisa têne lidarxistin, ew jî li dewr û berên darbestên şehîdan kom dibin û bi vî awayî soz û dilsoziya xwe bi şehîdan re nû dikin ku Ew ê jî heta dawiyê bibin şopgirên rêka rêk û doza pak û pîroz ya şehîdên Kurd û Kurdistanê ya cangoriyên azadiyê lehengên doza azadiya Kurdistanê. Bi vî awayî weke ku hûn dibînin gelê şoreşa Rojavayê Kurdistanê gelê berxwedanê ye, gelê serhildanê ye weke ku Me di hevpeyvîna li gel malbata şehîd Jiyan Tolhildan de ji dema ku em li wan axivî, dema ku em li gel wan me axivî çi gotin? Gotin Şêx Meqsûd û Eşrefî her du jî botana biçûk in. Ji ber ku di dîroka gelê Kurd de, di dîroka tekoşîna gelê Kurd de Botan, herêma Botanê, herêma Botanê xwedî cihekî taybet e, wargeha lehengan e, dergûşa lehengan e. Ji lewra wan jî gotin Şêx Mesûd û Eşrefiyê Botana biçûk e, Botana dilê Egîd e, Botana dilê Ziyad e. Bi wî awayî ya rast gelê Kurd tim dema ku zarokên xwe dispêrin axê, dema ku zarokên wan şehîd dibin ew jî Tev malbatên şehîdên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne bila serê we sax be ji bo şehîdan hûn ê çi bibêjin? Eke min bibêjim, eke min şehîd namrê, şûreş xweş bê, berxwedan ciyan e. Dayika Şehîd Hesenî, Dayika Şehîd Hesenî bila serê we sax be. Bavê Şehîd Enwerî bila serê we sax be ji bo şehîdan hûn ê çi bibêjin? Em ê bêjin em ê vegerin Helebê vegerînin û Efrînê vegerînin. Înşallah nêzîk de. Gelekî spas, gelekî spas. Wî awayî ye. Dayika Şehîd Mesûdî, soza we ji bo şehîdan çi ye? Hûn ê ji bo şehîdan çi bibêjin? Heta bi mirina em li pêş şehîdê xwe ne. Em bi dozê wan bernadin. Em ê tola wan hilînin. Ê Şêx Meqsûd dibe, ê Qamişlê dibe, Efrînê dibe, ê ku dibe bila bibe. Em sozê xwe nû dikin, nû dikin û nû dikin. Şehîdan çi ye ya? Dê hûn ê ji bo şehîdên Kurd û Kurdistanê çi? Şehîd Ruhat. Kurê te ye. Soza te ji bo şehîdan wê çi be? Tu yê ji bo zarok. Soza min ez tuyî wê me heta xwî dime de kî silahî wî rakim. Gelekî spas. Dayika şehîdekî din jî li gel me ye. Dayika şehîd Serbilind. Soza we ji bo şehîdan wê çi be? Hûn ê ji bo şehîdan çi bibêjin ya? Em her şehîda didin miralê me mekin dime. Û em soz didin, soz didin, soz didin. Heta dil û bixûn di me de heye. Em kedê şehîdê xwe li erdê naxin. Û şehîd namirin, şehîd namirin. Şehîd Beşarî. Erê ez xwişka Beşar im. Ji bo şehîd Beşar ku li berxwedana Şêx Meqsûdê heta dawiyê li ber xwe da û gihîşte asta şehadetê, hûn ê çi bibêjin? Ji bo şehîdan wê soza we çi be? Şehîd namire. Tevayê çar parça Kurdistanê û şehîd namire. Bijî Serok Apo. Hûn xwîna wan diyarî her çar parçeyê Kurdistanê. Çekê xwe li erdê namînê, xwînê xwe namînê, şehîd namire. Ji bo şopandina rêka şehîdan weke ku em dizanin van lehengan li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dîrok ji nû ve nivîsandin. Dîroka berxwedanê ji nû ve nivîsandin. Hûn ê çi bibêjin? Em ê rêya wan wiha meşînin ser, em ê jî dewam bikin. Erê, em ê dewam bikin. Gelekî spas. Tu bavê şehîd nebî? Serê we sax be, şehîd namirin. Van şehîdan zarokên we bi xwîna xwe li Şêx Meqsûdê dîrokek ji nû ve nivîsandin. Gotin em Kurd hene û heta dawiyê em ê li ser vê axê bin. Ji bo şehîdan soz û peyam û peymana we wê çi be? Em bi gelê xwe re dibên xwedî şehîdên xwe derkevin. Hûn ê şehîdên xwe li erdê mêlin. Bijî Kurd û bijî Kurdistan. Hevalên parastinê, heval xetekî Gelekî parastinê spas. çêkin. Tu jî birayê şehîd Mustafa yî. Ji bo şehîdan hûn ê çi bibêjin? Soza we çi be? Sozê me em ti caran xînî şehîdî erdê erdê nêlin. Ti caran em xînî şehîdî xwe li erdê nêlin. Gelekî spas tu her hebî. Yadê zarokê te ye, kurê te ye heval Mustafa. Yê şehîd kurê te ye. Tu yê çi bibêjî ji bo şehîdan? Soza we ji bo şehîdan wê çi be? متزوج عنده ولدين Layıkî şehîda pêk bînin heval. الله ياخذ حقه ان شاء الله Gelekî spas ya.